Silav û rêz temaşevanên hêja. Bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsem li pêşberî we ne. Îro jî me berê xwe da bajarê Dîlokê, gundê Tîngê. Werin em bi hev re biçin nava gund, li vî gundî çi heye, çi tune, jiyan çawa didomê em bi hev re bibînin. Kerem kin em biçin. Me got çawa te xêr. Navê te çi ye? Meliha. Meliha, xanga Meliha. Tu çend sal li dîngê yan jî tu li vir ji daka xwe bûye? 25 sal. He tu tu zewicî tu hatî vir. Ji ku kîjan gundî hatî vir? Adiyaman Bêsna Qizilîn. He tu ji Semsûrê hatî vir. Ê tu rûya xwe çawa derbas dikî li vir tu çi îş dikî tu çi kar dikî çêkê behsa wê bike ji me re. Kara male dikime zara Zara çend in? Pênc in. Xwedê baxşîn te. Tu sibê re de wê heta îvar çêkê çi îş dikî tu li tarle dixebitî tu yan jî li mal dixebitî? Ne ne mal dixebitime. Mongeya te hene? Yok. Nên tu çê dikî? Nên çê dikime, şivê dikime, fera dişome, temizlik dikime. Tu xwarinê kîjanê xweş çê dikî keş te pirs kim? Her her sê jî. Tu her tiştî çê dikî? Mesela yan diya ku tu dibîn ku ji te re xweş tu çê dikî tu dolme çê dikî em bêjin tu kuftê çê dikî tu bahsa xwarina ku tu çê dikî bike. Dolma jî bikime, kufte jî bikime, sarma jî bikime. Dolma hûn hişk dikin e ji bo zivistanê dolme hûn hişk dikin? Tu wan de derzî ro dikî de benika ro? Ew çend ro de hişk dibin? Valla hefte sürür, bazen du hefte sürür ama bazen du ro sê ro. Yê balcana zû hişk dibin, yê îsota dereng hişk dibin. Hûn zivistanê jî wan çê dikin. Tu çi dikî nava wan dolmayan zivistanê wexta ku tu çê dikî? Riza, sîra, pîvaz, domates, ondan sonra goşt. Hûn bulxurê dikine nav, hûn birincê dikin nav? Bazı sade pirinç, bazı burgul pirinç tev dikin. Xaltiya Sakîna. Me got em carekê werin gundê we. Gundê Dîngê bû ev gund. Erê her dorxê. He me berê xwe da nava gundê Dîngê me got em her xaltiya Sakîna bibînin em hinekî sohbet bikin jê re em em hinek şor bikin min got em bi te va. Erê qurban Xweda ji te re ziyad qurban îşe te rast e. Umetê Mihemed gê dêriya Xweda li we jî dêriya. Hela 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 amîn. Gê umetê xwe gê. Amîn xaltî. Xaltî tu çi dikî? Tu ji xwe re digerî te ha sopeyek da dest xwe te bostinê xwe girtiyê tu li gund çi dikî tu çi nakî? Ez gunda te min ho Surgucê. Ji Surgucê tê? Erê ne hal nakişe min jir. Ha tu peya çûyî tu meşiya? Ez te taksiyê çûm. Ha te taksiyê çûyî tu hatî? Somirçî Somirçî çûm. Ji wê taksiyê hatim ji vir de jî taksiyê hatim. Tu çima çûyî wî gundî? Ez nexweş bûm çûm tehlîl xwe kir. Ha derbazî bê. Tu çûyî doktor li wî. Ha îlac mîlac ka dan te? Na talî min kir ke hîn yazmiş kir. Ha ê piştî li talîla binêre îlacê ji te re yazmiş ke. Ê xaltî tu li gund tu li vî gundî te emrê xwe li vî gundî derbas kir? Erê ez bûka vî gundî me esasen. Kaçka vî gundî me kaçka vî gundî me. Erê erê. Ê te çi dikir te çi nakir li vî gundî qala vî gundî çi me re bike hela. Te emrê xwe li vir derbas kir te porê xwe li vir spî kir. Min pola kir û çê min ti pola xelkê nehişt min ti sixra xelkê nehişt gî kir. Min ti îşê dinê nehişt min gî kir min tavir kir terşi kir min cil ristin min îş gî kir. Xaltê yayle zozana vî gundî heye na dewar pez li vir diçîrinin dewan zozana yayle. Hala dara dûr dorî. Yayla heye? Erê le. Ê hûn berê li kona diman qe hûn li konan diman? Ê em rewin tim xonî. Yayla xanî heye? Ha ev der heye ha temam. Xaltî te berê em bêjin wexta ku tê civan ku tê genc bû hîn. Wexta ku tê genc bûyî te çi îş te kirin qala we bike hela tevn, teşî, herî ristin. Me tevn jî kir, me teşî jî kir, me cil jî çawa jî ristin me gî kir. Me wanî ku taşan rêdixin. Taşan, te hûn taş dên? Taş rêdixin hano min gî ristin, min gî dora çêkirinê. Xaltê, barê kincê va kevinê ki di di ki diriyan yanê. Ki di diriyan ew dikirin benik kirin dikirin tevn. Te jî ew çêkirin? Erê min dora çêkirinê. Ha we didan çêkirin. Erê min didan Qerawaz û kî der min do çêkirin. Li hin deran yanê bi xwe çêdikin gemik heye li erdê tevna çêdikin. Me hewa bi kirkît me kir hewa tevnê oyrî gewr û heyî ku me bi kirî me şonda eyn toy. Qerawaz hewayê wî ku tu dibî me kir. He dua ew jî kirin. Mal bê dare bê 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 mole bê heyate. Em cîrana hevdin e. Me ê mû kir ê gawir jî kir min tam jî rist min gî kir. Heta qurba pola nîsk tu min jî goldeyan heyştî gî kir. More mere te xweş ew pûy xweş. Erê xweş. Ha. We çend sal bi hev re derbas kir? 50 sal derbas bû? No lê me hem pênce ne ne. Ha, hîn new ew qes. No lê adîm pênce. Ê Xwedê emrekî xweş bide we, Xwedê Xwedê emrekî dirêj bide we. Mala te ava xweltî. He qurba. Xaltî Elif, tu çirgî tu rehet î? Ez rehet im çok şükür elhamdülillah. Xaltî, tu her tim li vî gundî yanî ji berê pê li va emrê te li vî gundî derbas. Gir bûm, keçika vir bûm, li vir gir bûm, li vir bûme bûk, kurkê xwe li vir gir kirin. No vê gundî te çi bû kurmancî? Dînge. Dînge. Tu ji gundê dîngê hez dikî? Lê gundê min e, wetorê min e. Ez ê çi hez nakim. Min malê xwe li vir kiriye, zorê xwe li vir gir kirin, ez ê mecbûr hez bikim. Xaltî te li gundê dîngê te çi îş kirin, te çi îş nekirin, ji berê pêl do li vir yanî heyata te li vir çi derbas dibê? Heyatê min li gihayî derbas bû. Min pale kir, min şixire kişand, min dewar xwedî kir, min penar kir, min gî kir. Niha jî şukir em ê rûniştine kal pîrê ve rûniştine ti îş tune. Emrê te xweş derbas bû li gorî te? Ê çok şükür. Îdare dike. Ê îdare dike. Ê îdare dike. Çirdekê xaltî hînka hînka tu çirdekê tu rûyê xwe çi din derbas dikê? Îş çi heye hînka? Fistiq hene li vî gundî mesela li gundê din hebûn. Fistiqa çê dikim, nên dikim, hinguk nên nezare ez dikim. Nûn wan nûn we çi tu niye nûn we spî ye? Mezin spî. Yê tanik e nûnê sêlê. Erê nûnê sêlê. Av dikin wî nûnê. Erê em nûn av dikin. Datîna sifre ha hinan ver dikim. Pîre ji heq nûn xwe tê der. Hatê tu li vir dimiz çê dikê? Salça hûn dibên hûn dimiz dibên? Em salça çê dikin. Em dimsî şîrin çê dikin ê tirê. Em gê çê dikin. Li Antawê yan tiştê meşhûr çi ye? Hûn jî gundekî Dîlokê yan Antawê ne. Li vir îsot, dimiz, va îsotê hişkek dolme dikin. Mesela li vî gundî çi meşhûr e, çi navdar e? Li gundî me fistiqî meşhûr e. Em fistiqa yetişmiş dikin. Me ev jî yetişmiş kiriye min û kalê va. Em boy xwarinê em têra xwe dixwin êdî jî gî difiroşin. Lê lê em jî difiroşin em malê roj qedeyfa bi xwe çê dikin dixwin. Qedeyf çê dikî? Erê bûk çê dikin nakim. Tu qedeyf nizanî. Ez ê bû ez ê qedeyf ji bûkê bipirsim çi tu li tê çêkirin. Qedeyfê qedeyfê vir meşhûr e. Eyntoyê meşhûr e. Beqlava jî meşhûr e. Beqlavê xwe qedeyfê xwe gî meşhûr e. Em fisqê xwe difiroşin, em jî dikine beqlava difiroşine. Xaltî li der li der na ya mesela tiştê yakî balcana, beqla, tiştê li ber rûyê li ber tavê jî hişk dikin. Zivistanê dikin nava yemek xwarinê. Erê em dikin. Dikin çorbe. Hûn li vir jî tiştê hişk dikin? Tirşkê fireng bacana dikin. Em bamiya hişk dikin. Dikin şîv. Em niha bîstanê me hê û me hişk kiriye, me gî kiriye sêrmelixe aftiye dola wan em ê zivistanê bixwe. Ê barê dolap tune û. Na barê tune. Wa barê çitinî veda şort. Hişk dikir, dikire tûra ra dikir. Zivistanê jî şiva islatmîş dikir, dikire şîv. Xaltê miha min di destê te de girîstik dî. Ev girîstika zewacê ye? Erê. Çend sal nav di pêçiya te de? 50 sal e. 50 sal e. Ev jî kulfetê te ye xalo. Em hinekî xalo va jî sohbet bikin. Em xalo jî nas kin. Xalo çaxa te xêr. Xêr silametê. Xalo navê te xêr? Navê min Seîd e, Seîdê Hûsî Mehmûd. Ha, xalê Seîd. Tu çi dikî li gundê Dîngê? Tu roja xwe çawa derbas dikî? Bi xaltiyê ve ara te çirge? Me pir rind e. Xwedê umrekî dirêj bi zarokê me de bi me de jî. Hela hela. Amîn amîn xalo. Çend zarok bûn xalo? Çar keçik û du lawik in. We bi hev re gir kirin. Înşallah herê. Ê tu çi îş dikî, tu çi kar dikî, te berê çi kar dikî? Zîraetçî me. Zîraetçî tu. Zîraetçî me erê. Fistqê me hene. İşte bi motorê cit dajo lawik. Tu motorê dajo xalo? Ez motorê nikan bajom. Tu nikan bajom. Te motor tê bîro te te çend sala ber vê girt hilgirtibû? Motor motorê me de 15 sal heye. Xalo li vî gundî motor berek tê genc bû ciwan bû. Bi heywana cit dikir. Motor li sala çenda hat hilgirtin li vî gundî? Motor va de 15 si sala ka hatiye dîngê ye. Motor si sala ka hatiye dîngê. Xalo we berê li şinê motorê bi çi ew dikir? Me bi heywana cot dikir. Bi heywana. Erê bi god dikir, bi bergîra dikir. Niha jî işte çok şükür em bi motorê dikine. Ew zemana yî xweş bû yî zor bû ye berê. Wexta Berê zemanê zor û ama insanetliği hebû. Hînka? Na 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 jî ketiye pere. Gişt bûye pere. Erê. Eger di nav pere di nav îşek de pere hebe heye tu ne tu. Ya tu ku nav îşek de pere heye tu yaşamış bûye ku tu ne jî tu yaşamış nebî. Xalo me got xaltî li henda me ye lê. Erê. Ha xaltî jî li henda me ye. Hinek em qala te û basa te û xaltî tu xaltî ve çawa zawicî. Em. Tê bîra te ve çi kir. Te got dilê min li keçikekî em her bixwazin te basa wê bike hinek. Tiştekî berganî di qelbî min de tune û min va got vera zewicîm. Ha tamam te te ji te ji kê re got? Te ji xaltî re got? Erê. Çend sal bû xaltî wê got? Xwe çaxê dew heyt salî bû. Ha dew heyt sal bû te te bi xwe pê re got? Min bi xwe pê re got her jî da te keçika apî min e. Ha keçika bi te bû te cesareta te xwe tu hew te got ez ê xwe pê re bêm. Yê me ne ma çi tu cesaretê me nawe. Xalo çima tu zanî? Ê car carna li gundan dibê xaltî xalo dibên qe me hevdi nedî em zewicîn. Hew ola bilir. Ha min lema got ê we rind bûye ta çiye xwe gotî. Hew ola bilir. Te pê re çi got? Na ma îlam çi ma îlam gotine giye bê wê. Te xeberek şand te got dilê min lê ye. Keçika apî min û ez çûm me got îşte ez ke bixwazim. Te got ez dixwazim bizewicim te. Te dî ki xaltî xweşik e te got ez ê vê pê re bizewicim. Got ne xweşik got ez nazewicim. Tê jî tê jî qeşengî yaqişiqlî xalo ji ber wê. Em ciniva em extiyar in. Hûn her dî ji hev pir razî ne ya got ji got ez jê razî me ji xalo. Sal salê me 76 in. Ji niva razî me ez kes çok me nerazî min çok. Mere xwe hev dibê gava ka kal pîr de vê hev nabê. Zaten vê hev nabê. Êka rêke ew li malê nayê te çi? Em vê hev bûna em bi hev re nazevciyan. Na na ka ew rêke li mal tu nabe te çir te çir dikî tu rêxe wê rê çi til derbas dikî. Rê me çawa sıkıntılı derbas dibe. Xaltî nebû wê rê rê te sıkıntılı derbas. Sıkıntılı derbas dibî. Digotin mesela ki bala hêlê me li gundê me ki mer merek dikeve hêla meraşê dikeve malê dibê mala me li mal e yanî ki jina xwe li mal tune be mal li mal tune. Zato ver da kana ji kat ji çolê hatî tu bizar ke xwe re tu divê tu divê kanî daka wal kuye. Teke mecbûrê me pirskî. Eger dak tune be mal tune derî girtiye. Zato qapı bi mala vedibe. Bi zirka vedibe. Ya? Ê mala va va Xwedê emrekî xweş bide ve bi hev re yekî bi sağlık ve tendurist. Zaroke ve be hûn huzurlu bin. Erê. Tamam xalo xaltî. Mala va va mala va gelek spas. Xwedê ji te jî razî be. Xwedê ji wer jî razî be. Te te em dey kirin dar Xwedê emrekî dirêj bi te de. Xwedê Xwedê qedereka xêrli li te veke. Allah Allah amin xalo amin. Çaxa te xêr. Xêr salama. Navê te ez te nas dikim. Nazife. Nazife. Arê Nazife. Xwenga Nazife. Tu çi dikî li gund? Tu li vî gundî jiyana te heyata te li vir e? Na malê min li Eyntoyê ye. Ez hatim hînê dayikî xwe dayikî min înşaat dikî. Ji te hatim pê re yardim bikim. Dakê te li vir rûdeniye? Dayikî min bika vir e. Dokê te bûka vira tu tu jî. Ay ji vire me. Payê min ji vî gundî. İşte bûka gund. Keçikê çi ye nav keçikê xweşk? Zümra. Zümre, Zümra. Zümra çi dikî li gund? Zümra keçik wala iş ter nahevî em hatine gund. Ter nahevî. Gavak tu hatî gund ji bajêr. Tu çi dê tu dê ji xwe re dolma hişk bikim li vir îsota çêkim. Are ez dolma dikim, îsota dikim, hisa îsota xwe dolmê xwe bi xwe geş kirin. Tên li vir hişk dikin dewan li bajar re dixwin. Wala ez ê xwe hisa min bajar eş kir. Dewkî min bajar te li bajar re hişk kir. Are bajar eş kir. Yanî li bajêr jî hişk teye li virê. Are li bajêr jî gîdê. Li vir zeviya malê daka te hene xwe xwe yanî terlê xwe hene. Arê hene. Çi diçînin li wan terla? Wala fistiqê me hene. Ha, vektin tu awê me tene. Li fistiqa dişuxulî? Arê fistiqa ji bala dişuxulin. Koytî zayî şuna naşuxulî. Şuxula fistiqa zor e? Zor e, pir zor arê, pir zor e. Pir zor e. Mesela zehmet e. Hûn fistiqa ji dara top dikin, kom dikin. Arê em top dikin. Dora. Piştre hûn çê dikin wan? Niha awê xwe ne makînê xwe ne delip he. Arê dona delip. Qe nediye min gavak fistiqa gund he delip. Dikanan verê ji caka çaxivin. Em top dikin işte. İş avê jî digirin, işçiya jî tabî digirin. İşçiya jî digirin. Arê dona paşîna delibe. O ten delibe şunda li mal dikin, eş dikin, çandro. Paşîna ten çe dikin, li benjingê dixin. O paşîna jî ka ihtiyacı bû sate difurşî zatenî. Ka wek tu tên gund tu bîra çi dikê tu tê cem daka xwe. Pir bîra dekê xwe dikim. Lê Ento ne dûr e. Ji vir Dîlok ne dûr e Ento. Pir ne dûr e. Saetek 20 deqe hana dojiya ma. Gundê me bi Entewê pin çun gund me çike dûr e. Bi Entewê dûr e. Ji bajêr çêkê dûr e. Arê dûr e. Wala gotem hayê gund îstan pir hez dikê. Hayê gund değişik e tabii farklı. Şivê dekê xwe pir birê dikim. Her gon işte. Yani gidarê min ji gund hez dikine. Arê pir gund. Acê xorente te yani mere te. Arê arê. Hûn dibên çê xorente nabêjin mer be. Peya. Peyê min. Peye te. Ha yek li pey te wekî. Arê peyam peyam. Em hinekî jî mer dêna mer. Arê. Tamam em hinekî jî bi vî re sohbet bikin. Em te jî nas kin navê te xêr? Tayfun. Tayfun. Du zarokê we hene û bi hev re jiyana xwe didomînin devam dikin. Arê arê bale. Tayfun tu çi dikî? Li vî gundî tu çi kar dikî? Yan jî tu diçî li Dîlokê li Entabê dixebitî? Ez bale li Entabê min hatime gund. Va muhaqe gundim. Muhaqe tu hatiye li gund çi dikî tu? Şoxul me înşat monî vire. Heta li înşatê li vir dişuxilî. Li belediyê. Ha li belediyê tu dişuxilî. Car carna hûn tên li gundan jî dişuxilin. İşte em ke malê ne em kên ji pê re hûn ne. Ez niha dixwazim xweçike bigirim ji pê re em hûn ne inşallah. Tu jî hûn ê wekî xanima te gotî hûn ê li Entayê ne mala we hûn ê tên gund terin. Erê. Tu qe ji Entayê ji Dîlokê derketiye çiye carna? Na. Tu wekî din ji yanî jin dî îş. Tu zamana xwe çi din derbas dikî? Em bêjin tu diçî li gundê xwe li çiyan digerî, tu li ber ava rûdenî, tu terî digerî, tu çi dikî mesela? Bêne îş pir nadûn ji fistiqa bitir. Em diçin digeriyan ber avê hûn. Zivistan dest pê kir wexta êzingan wexta korana jî. Dorin budamê xwe jî dikin. Nev erd milkê xwe şextibin. Mala bav te jî li vir e? Erê li vir e. Budamê kundîn kîngê kîjê mehe do dibe yanî meha edarê mart e? Niha dest pê dike. Niha dest pê dike. Ha payîzê. Payîz dest pê dike. İşte. Çend rojan bêjim tu baxçekî çend dar hene? Lê me ez tenê xwe bi xwe dikim. Ku çend roj bûse yavaş yavaş xwe nawestînim. Ji rojê çend dara buda dikî yan buda miştikî? Ew du du siya ancak. Xwe pê nawestînim arê. Du du siya. Tabii ez hînî vî jî dikim ê ku dikin pir dikin. Ez hînî min dest pê kirê dî. Qurala ke budamê heye em bêjin ku çi ye qurala wê? Dare hişk tu jê jê dikî? Ke dara nîşînî. Ke rin top hev kî talê eş miş dora nevda. Ke wana ji hev derxî tabii. Em ê te darek buda nekir, qet te jê nekir. Sala pêşiyê te yanê ew festiqa ye zêde bide kêm bide yanê xizmeta we kêm dimîne. Yo xizmet aynê do bide de dar pir dikeve nav hevdiyê. Ha dikevin nav hev. Yani ax belkî têra we nakê. Ax pê dike bale ax pê dike işte bi xwe dar quwetsiz dikeve. Festiq eş pir done. İşte ne top işi pir duastine paya. Festiqa gavak festiqa top tekin. Mal bi xwe tenê pê nakin yani işçi têne. İşçi tên. Festiqa bi desto tenê tek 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 top dikin. Desto. Makine xwe tane. Makine xwe tune. Yani tek tek digire top teke dike sepeteke dike qasake çi. Ben dora cawara dikin. Davana ser cawa ko xalas dam cawara top dikin tala set dura dikin û derbasa dora didibe. Hûn cawek rê têxin ji car da desto diqetînin. Arê em da doşîna ser. Da doşînin ser. Arê. Ha li ser vî cawê jî kom dikin diben. Tu car dê de wan dibe. Na em bol mal xwe eş dikin. Em dona bajêr. Arê. Arê. Ew ne kînge herine Dîlokê ew ne here ew ne hîn li gund bin. Allah ez ez bixwe li birim se zarê hene. Zarê here. Xanimê te du zariya bi her wê. Erê. Erê. Ji her heftê darim têm. Zivistanê jî hûn carna tên gund? Ew çar em tên lê. Ji kêfa yên hûn zivistanê tên gundê xwe ber sobe. Topcar erê. Tamam. Mala we ava be, emrekî we xweş be, emrekî xweş Xwedê bide zarokê we. Xalo çawa te xêr? Selametê. Tu çi vekî xalo tu rahatî? Pênc sol me zono li erdê me. Tu çi tu li erdê yanî? Organ yani Rahatsız î? Tabii. Çi te heye derbazî be xalo? Kalp yetmezliği var. Ha kalp yetmezliği li te. Te got 40 sal e? 5 sal in. 5 sal in. Ha. Bypass ameliyatı. Te ameliyata bypassê bûyî. He. Derbazî bû xalo. Tu hîn ka rahatî çêke tu rê terê yanî? No. No. Pir herim heta derê hona nakim herim. Te lema bastin bê dest xê? Yo işte. Ki bibe destek. Ê xalo tu li dînge emrê xwe derbas kir. Tî her tim li vir bû ne? Dewam atva xaniya dewam vana jî işte Xwedê Teala az me pir dî dest me girt işte em niha jî tê dixewtine ku çêke. Derbazî bê xalo. Îş ku yardimi bibe. Xalo, Xwedê carekî din wê êşê nedîdîtîn. Yanê li depremê li erdhêjê ev xaniya we xerab bû e? Ne wisa? Depremê ha bû. Xanî li vir qatekî tenê bû yanê fereh bû? Ha du qat bû. Du qat bû ne. Ê li vî gundî ev gunda çend xane ne, çend mal in? Va gunda 60 mal fazle hê, 30 malî xwe xerab bû. Heh, min ê ew pirs kiro, yan ji şeşt malî 30 mal xerab bû li. Xerab bû, ancax niha bi gê di gunda 20 mal hêne tune ne, ya di kesek nema. Ha, hûn li ser yan ji erdhêjê hûn pir ha pir hûn ew li ser we çêbû ha xerab bûn hûn can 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 neçû he. Elhamdulillah. Çok şükür can neçû. Can new. Hema mal pir çû. Tamam can neçûye şükür. Na can can neçû. Hîn ku xalo tu çir dikî ev înşata mala xaniyê te ye tu çê dikî? He. Çê dikim. Lawkî li petrolê şixulê ez li vir im işte yani ez ser sandalye me daha açıkçası. Xalo xanima ni xerab ye lê dîsa tu ji gundê xwe neqetî tî tu dê ez ê xan xwe dîsa li şinê te çê dikî? Erê li derg û bloqa çêkin me ne got na îlla em kê şinê xwe de çêkin. Gotin ki li yanê em we ji vir bidin barkirin ben. Barkirin bidin Qarside şûn hê û ev malê işte devlet malê û vira jî me qewil nekin me got îlla em ê di şûnê xwe de çêkin. Çima di şûnê xwe de xala ez ji te pirs kim. Niha hanê niha bütün warideyê me giya li vir e balamişa vir bûne. Em li vir nikan herin malê xwe biterkîn û hene derê din û xonita û filan bi wan xoniyê min hê banan işte. Tu hûy gundê xwe bûye, tu axa xwe naterkînî yan tu bê ez adimekê ki li wê xanê bidin dîsa narim. Narim. Çi qend kirin nekin me got em şûnê. Te bigot la vir yardimêke bikin li şina gundî min. İşte bi kirina xwe yardimê xwe dewletê ancak me re got qirêcê milyar nîveke, trilyon nîveke, milyar nîveke ez nizanim rind. Yani ez nikim uğraşmışım pê daha açıkça la uğraşmıştı. Em xwe nikim. Ya heta ku du qurşa didin canê meriyo dikişinin. Ma ancak tu dihên kî vir yatırmış kî hem jî ji wan lê binêrin ku ona gore li vê yatırımê ku doy we bike. Ê tamam de xalo çavê hene yanê mer dewnê xanî xerab bûye lê zehmet dikin zorê didin însên didin zorê. Seyo ku heta ku tiştekî bikin wane? Na dikine nakine nakine. Ez bi vî halî xwe du neqla çûme qaymeqamlixê ez çûme belediyê îsa tu yardimi tenê. Xala ez bêm ki taybetiyeke vî gundî heye özellikeke vî gundî taybetiyeke vî gundî heye avak çemek işkeftek çiyak navê vî gundî li dora vî tiştekî wergiya ew heye? Pir e. Pir e. Em yararmiş nebûn. Me tu fayde nedî. Mesela çi hebû av hewe? Av binê av çemî di ber me re dorî. Ha ê û ji wê çemê avê nagir zeviya axê av Me ne kes zengîn nekir. Feqîr ji kî ke avê derxewne? Ew jî îşek dixwaze ki ji wê bê were vir. Av zemanekî derxistin qarşikê û ne vê derê bo erdina gî av kirin û wana ji poj ne firit û îsa gî. Dibê yanê ava xwedê ya xwazayê pir be jî feqîr dîsa jê şenakê ke karek bike. Karek kesî kar jê nedî. Hetanî ka Rew o ku av bitmiş bû feqîr bi xwe re gel dûzê. Xaltê min got çaxa te xêr. Xêr bi silametê ser çava rotî. Ser çavê te nêşi xaltê mala te her hebe. Xaltê navê te çi ye? Navê min Zex e. Xaltê em ê li pêşiya deriya te ne li vir kevrek heye. Ha kevrekî ku nava wî kort e. Wekî tasan e. Tu basa vî kev çi ye? Va soqan e. Me tomaq dianî pê genim dikire don dikota keşke bulxure îşte ku çi dibû. Me bêke wekî aş yanî aş e. Mîne êş e. Mîne êş e lê wext dewra berê heta çend sala ber vê ev hebû? Hema hema 50 sala ka bû me bûke. Yanî wexta ku tu bûyî bûk. Tu we li vî çê dikir. Xaniya kirî û ba li vire çêkir. Qeta li vir de vî de tişt çêkir? Welo çend cara. Terxana kir keşk. Erê. Keşka ro. Qala wî bike te hinka em bêjin tu şefaqê de rabû te genim hazir kir te tu dikî vir çawa te çi tu dikî basa wê bike. Em ê tîne dikutina ê pirsî bide em ê rêxne cîçkeke çiro bokine. Bêne mara xwe şorbe bikine keşk bikine. Ew germe kutoyî ye. Erê. Ha dînge dibin dîngê. Xaltî tî dîngê ki min yanî ti hinekî tê bîra min jê toxmax hebû ji dare çê dikirin. Ya erê işte toxmaqê meylakê. Ha tema kesek tenê nakir jinekê lê dida wê radikir yek din jî hember da. Hewa du peyan e. Deh dano çeke ber were ser deh dano çeke ber. Xaltê tu jî çeke ber. Çi dikirin, çi dikirin ew çi xweş bûye ew kolam jî digotin. Erê wala. Carek dî bêle ji me re. Newî çi qurbanî. Xaltî, te jî di vir de çê kir, te anî ber mala xwe, te got yanî sûs e. Na me çê kir seyîd dana. Dîsa tu tê de dana çê dikî înka? Erê em niha avê dikinî, bizinê me dihatin, miyê me dihatin, me tê de av dida. Yanî tu biranîna wî heye, hatira wî heye. Erê em niha nakin çend hat ku bin min nehişt. Min got va hatirê min. Toxmaqê xwe jî heye? Erê heye îdê çermî. Îdê hendir de ya. Na îlakê li hindê yî jî ye. Ê lazimek tu wî jî li vir danî ha. Dîrmê bibina. Ha hinê ber. Bîrê. Kê meriya bixwire hîn kê vê bîne. Xaltî mala te ava Xwedê ji te razî be. Baba Xwedê îşê we jî rast hella. Ê umeta Mihemed geh hellê me jî kurt. Hela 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 hela. Amîn. Ya mêramê me jî bê xocê xizir hevalê xawenî. Amîn amîn xaltî. Em hinekî jî bi xaltî re sohbet bikin xaltî ez werim Ha ez werim nava we vir. Em te jî nas bikin xaltî. Xaltî ha heta me sohbet nekirî aha anî. Navê min Mercan e xaltî. Mercanî qurbanê bin berê va Mercan. Tamam. Aha yek min bas kirî ev bû. Toxmax, toqaç. Ha. Ew lazim e ki şil be yani ki ev der şil be. Ber nede. Sist bûye. Gevşek. Ha ha nana ev tê keve avê yê nêrm bibe. Em ê çiviyê li berxine. Carekî bike ha êdî yewaş. Ya li xwe xwe ez ê xwe bî. Lê ez ê dîrok me. Deh dano. Çaka baro. Meseleyê heçê. Me got çaxa te jî bixêr. Xêr silametê hûn bixêr hatin. Me bixêr de. Çavrê me re hatin. Ser çavê we nêşin xaltî. Xaltî hinekî min got ez ji te ew ê bipirsim xwe gundê vî gundî navê xwe Dîng e lê. Dîng ji ku navê xwe girtiye navê vî dîngî? Dîng çi ye yan jî? Niha dîngî Honanî ye. Qismekî hema gundekî sivikî çûk. Ser Ferêt re. Li ser Ferêt re li Zinêr Îlvedere nihede mala li wirê wine. Di ser wir re jî şikeftê xwe pir in. Şikeftê xwe pir in. Di şikefteke gir de aşek qurmîş kirine. Aşek qurmîş kirine kevrî wira re dîngîl diwîne ku aşê avê wî hewa. Ê wî kevîr re işte dîngîl lê kirine ku êdîna çita nev lê kirine li ser wê nevê vî gundî dîng saymiş kirine. Yani aşek li nêzîkî vî gundî çêbûye li ser avê. Li ser avê Firatê. Erê êl mixwe. Bavê çax dibî. Li ser vê işte ding lê kirine ji wira jî wê dare nolika uçurum pir rûne zeman ku milet pir bîye zor pir bûne îdina milet çîçkê xelbe bîye û hatine vê jure lê kirine yani gundê me çûkî li jêr e. E çûk e e paşîn jî hatine vê darê. Em li vê darê yêrli bûne ya hemdolsun işte deprem. Çend sal bûye xaltî tu ew ji hatine vire? Şeş sal, 50 sal. Pir bîye. Belkî ku 80 sal jî bîye. Çünkü kalkê me li vê derê rehmetî bîye. Anka me li vê derê rehmetî bîye. Ankê me jî giya mezin in. Ê me jî çê nîzkî heftê 71 sala xwe dîye. Ê em zaten li vê derê xwedî dane. Hewa zû de elvedare. Belkî 80 sal bûye gorek tu. Ka saet biye jî belkî jî biye. Waldî gund me got navê gund dîngê ye lê dîng. Berê digotin me genim bire dîngê yanî aş navê êş belkî jî dîng bûye. Aşek jî li vir vekirine te got navê vî gundî jî wî aşî hatiye. Dîng berê di vir de me got lê gava xaltî ev nîşanî me da. Genim dikirin dikutan di vir de digotin genimê dîngê. Bi desta ev aşekî destan e. Nase aşî desta cayê min ev te naskirin bide. Hewa jî heye. Hewa jî heye. Hewa jî heye te wê ji paşnê rokî. Ez ê ji xaltê jî vê bipirsim tamam. Revî jî nik diheran, nîsk diheran, te re bê mişta ji her tiştî tiştî. Bilxur diheran. Genimê kutayî re dibên genim dikutin lê spî dikin. Ew dibên genimê dîngê. La aliya me Meroşê dibên genimê dîngê. Hewa dana işte dana. Hewa ne danî Ev î destê re yanê î kutanê ye ne î destê re. Ez ji xaltê jî wî di bipirsim. Xaltê. Î destê hananî ev xwe hê hana viz dikin. Ha viz dikin. Va e kutanê ye. Tamam. Çaxa te xêr. Xêr selamet te te. Sax bî. Em te nas bikin hinekî xwengê navê te çi ye? Ez Fatma me, li vî gundê gir bûm, li vî gundê gir bûm. Xwenga Fatma, tu li gundê Dîngê gir bûyî, tu ji doga xwe bûyî tu li vir î. Qet tu çûyî bajar nedîn, derva çûyî? Are, bajar derva çûm ama hatime ewsa memleket. Tu ji bo gerê diçê, tu vekdî li vir î. Ev keçika xweşî kî ye ku li xwe cama? Xecî ye. Keçika birayê min e. Keçika birayê te ye. Fatma, em hatin li pêşiya malê maseyê daniye, tiştî zav xweş li vir xuya ye. Ez bêjim tiştê Dîlokê çî navdar e, meşhûr e em bêjin. Tu hinekî basa van ji me re bikî ev tiştê ser masê çi ye? Mesela di sêrî de ev yê dest te çi ye? Kaşk e. Bo kaşk e. Zaten bi genim dibe. Donê xwe em diherin û dikin. Genim tenê genim e? Tam na ma ha. Tu basa wî bikî ji me re çawa çê dikî divê? Êdî êdî basa wî. Bo işte em genimê xwe diherin. Em ê biherine dikutin işte em ê biherine. Genimê kutoyî dibên? Î noyê hazir e belê kutu. Î noyê hazir tîne. Em wî na işte bişûne bi roşek no bikeylin û mostê xwe jî hazir bikin û mostê xwe lêkin û li xêne rêxine. Saxê ne. Tirş nakin, nakin torban tirş nakin. Em ê xwe tirş nakin. Ha, li aliya me tirş dikin yani. Na, em ê xwe tirş nakin. Em torbayan çend roj tê de dimînê. Wer dikirin. Tirş dikirin, sizme dikirin erê. Hên ka vê ê te got me kir torban. Heke ê niha wer nakin. Ê niha hema mostê xwe dimeyîn û di ro ser û pojne li saxênê rê dixin. Li ser çata hûn rê têxin li ser beton. Laylon. Ha li ser laylon. Hûn bi hev re kom dibin jin tên ba hev? Xwişkê me, cîranê me em gî bi hev re dikin. Jinek tenê bi nikar çêkin asa? Jinek anca 4 kîlo 5 kîlo rêxe. Vêk din em 20 kîlo zêde. Paşê vî çi dikin? Vî em diqewirînin dixwin, em şorbe dikin dixwin, werga em çerez niyetine dixwin. Hênka Fatma em ji te van jî bipirsin ev çi ye? Tiştê virî navdar e yanî dolme hişk. Dolme hişk kundir in. Erê vana kundir in. Kundiran jî çê dikin. Kundiran qacî dikin û jî rasterast îçî tînin der. Îçî tînin der em sîpî dikin. Sipî dikin. Em sipî dikin hîngan îçî derdixin. Arga dikin. Vana jî Yê din? Vana jî sot in. Erê hûn zanin zaten. Tuj in, tal in. Tuj in. Hûn dibên tuj ji tal em he. Hûn dên tal. Em dibên tal. Vana jî zaten ê becanan e. Vana em bi xwe dikin. Bîstana em bi xwe dodinin. Zivistanê îçê van tij dikin. Erê tije dikin dolma nêtinan dixwin. Hûn çi dikin nava van gava ku tij dikin her ciyek li gora xwe. Em bulxur dikin rizê dikinî a îşte goşt falan. Fistiqan jî dikinî? Na em ti fistiqan nakin. A kaskayê xwe pîvazin sîrin bextenûzin firengo îşte. Wekî her derekê. Yani ya Dîlokê meşhûr tiştê meşhûr ev ev jî fistiq in. Fistiqê me em bi xwe yê tirş tirmîş dikine. Fistiqa wekî çerez tenê dixwin yan jî dikevin nava tiştekî? Em dikine nêvgiyê yanî qatma dikin vanê ku. Fistiqan? Arê qatma nanê xwe vedikî. Baqlava filan jî çê. Arê ku em bikin ser min. Baqlava çê dikî? Na wela em çê nakin ka bêm çawa dikin. Ya dî jî çê ye yê hûn şîn. Mereguş in. Mereguş ew çi? Vana jî. Hûre fistiqan e. Ê tarê xwe hûrin. Em wan ji dara dibe. Hîn aşi nakirin ku hîn qalem nakirin. Dara wan cuda ye yani. Cê ye. Fistiqan çike ay xwe beniş. Farklı ye hinekî. Farklı beniş toka. Ji wê çi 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 çê dikin? Tu çerez niyetine dixwî dixwî tu dikî qahwe. Qahwe jê jê çê dibe. Ha. Qahweya menenguç. Arê qahwê menenguç e. Hûn li vî gundî jê pir hez dikin ji wê qahwê. Ha ha keçik çû. Keçik reviya ji me. Tamam. Nîvan tên em didinî. Ha nîvan tên û vê jê çê dikin. Zivistanê berî çîrok filan belkî di gavak digotin. Hîn ku televîzyon derketin gavak televîzyon temaşe dikin. Ya dî çi ye Fatma? Voj mite. Mite. Ew ji çi çê dibe? Voj jî ji tiri çê dibe. Ha mite dimis. Ya hûn ji salçe jî re dibên dimis ha? Arê wê jî din dimis. Salçe nabê. Vê min got mit. Normalde em dîn dimis. Ha. Va mite. Mitî Yek ji mê ji tirî çê dibe mite. Ev ji tirî çê dibe. Va ji tiri çê dibe. Arê. Yek ji temetozo ji îsota çê dibe ew jî? Tûj e. Em dîn dimsî tûj. Ew jî ji bo xwarine çê dikin. Ê te hûnê îşev çi şîvê çêkin? Wala hîn tiştekî ev tune ye. Min got belkî te dolma derxistîne belkî dolma û çorbe. Me got em kevane min got em tonitir mişkin işte ey me meşhur vanan e. Baş kiriye wala mala te ava. Gelekî spas mala te ava. Em bêjin tê êvarê dolma keçekî çorba keçekî hoş der xwarin. Arê zaten hew her. Me got çaxa te xêr. Xêr hati ser çava re hatin. Ser çav nêşê. Navê te xêr? Ayşe. Xwanga Ayşe. Tu li gundî mala te me dît li ber derî dişuxilî, tu kar dikî, tu çi dikî, tu çi nakî, hinekî behsa heyata xwe vir bike. Hûn çi dikin li gundê Dîngê? Wala li gundê Dîngê na tu meslege me pir tune ye, manga ku me heye li mangê dinêrime. Ev der mala te ye? Erê ve mala min e. Manga li vir e, ku manga te di hindir de ye? Manga di hindir de tek manga ku min e. Ha manga te heye li vir. Manga bi şîr e tu didoşî? Erê. Ha didoşim, dikim mast, difurşim. Tu bi desta didoşî tu bi makîneya nîne? Wala makîne heye. Em dikarin ber vî mangê herin? Girêdayî ye? Erê heye girêdayî. Vana jî mirişka min in çêlek. Ev çima rengê van o qas xweş ke? Me hîn niha me kiriya, me bûye kir ku van di navin. Te nekir qurxê yanî? Na, vana yê qilîçikê ne. Te boyax kirine? Erê min boyax kirine ku van de navin nas. Tev yê cîrana nebe. Geno li hev in. Yê mezin jî hene, yê girê jî hene. Hewna yê mal in. Hewna yê berê malê bû. Te ew kiribû qurxê? Erê. Ha, ev der hêla oxira ka ye, ev der ka ye te mongan e. Erê. Zivistanê hûn vê didin mongê. Erê. Mongeke tenê ye? Wala hên û masey xêne me xêne lê dikine diyê me tu noxirê xwe firt tek yek xwe hîşt. Ha firot. Çima min pirs kir tu zanî ew qas ka pir e lê di torban de. Em hemû teva dibê û mongake tenê van giştê dixwe. No noxe. Ji te hesayê dudî û ma yek firt diyê. Li ser hesayê dudî we girtibû lê bû yekê. Ev jî keçika te ye? Erê destê te xweş ke. Navê xwe çi ye? Emaneta Xwedê be. Xeyce amîn. Xeyce Asmîn. Xwanga Ayşe gava ku me dît înşatek çêdibû lê min te got ew xaniya me ye yekê çêdikin. Deprem bûye yan erdhejê de xaniya te xera bû? Erê de xaniya me xera bû. Na min ha bi xwe di konteynerê dane. Gava ku xanî xera bû hûn li derve bûn hûn li hindir bûn? Em di hindir dûn. Serva de xera bû? Sema de xera nebû ema bi hin çûkmîş bû me xwe hafte der. Ha hûn ji bin xelas bûn. Ê yanî înşallah can man neçûbe? Na çok şükür zarokê min va dî çi male de bi cên tiştek ne û male male min gendi çû hamdos. Ê çok şükür can neçûye. Mal jî tê şinê lê em dibên ew jî zor zahmet e. Hînka xanî tê çêkirin te zivistan di konteynir de derbas kir. Erê me konteynir de derbas kir. Îsal yanê bigihêjî xanî bigihêjî zivistanê tu dibê? Na zor e. Te dîsa di konteynir de derbas bikî. Erê te got çend zarok bûn? Sê. Sê. Qîza min û lawikek min e. Emrê wan dirêj be. Ew di hûn zivistanê hûnê dîsa di konteynir de derbas kin zarok jî hene. Li vir dibistan mektew heye li gund? Dê çi erê heye. Ha zarokê te li vir diçin mektewê? Na ta daha öğrenci me ne mehelmekî me ye. Ha ma heye li vir malmek ha. Ê wekî din tu rûya xwe çawa derbas dikî? Monga te heye te got mîrîşk hene dol hene. Zevî, fistiq tişt hene yanî hûn dibên terle. Terle hene? Terle heye ama ê me jin narin. Peyê me darin. Mert herin. Ha. Na ê na li îşa rêka li îş hatî jî sad herine fısqê xwe bidamê xwe bike ka fısqê ka çi sê hawe bi xwe bike. Hin ka wexta bidamê her alqa basa bidamê tê kirin kem herin ku dibên bas bidame. Ya dare we çend kok in? Wala donim e êma na dorin êma donim tarla mezin e. Ha donim e tu zanî çend donim e? No ez nikarim. Tu bidame jî nakiya mer dikin bidamê. Hew îşê peyan e. Fıstıq darê fıstıqan jî av didin. Dora wan vedikin helqe çêdikin barê. Êk av didinê santacê xwe hêne av didinê didikin êka tenê jî. Yani av nebe jî fıstıq mezin dibin bi xwe. Erê. Dibin ama çiçekî çiçik dibin. Ê avdane başqa ye. Henar jî hene li gundî we henar. Hena li eskisi gibi değil. Li vir zêde çi di yani fıstıq hene. Min fêm kir genim heye. Garis heye. Na garis dînge pir avî tune diye garis tune ye. Dîngê li dîngê ew tune garis tune av ji garis re avê lazim e. Avî lazim e. Garis mesela avê hez dike av jî pir li dînge tune ye. Ê xwenga Ayşe û zivistanê li vir çawa derbas dikin riya xwe yan mesela zivistanê tu radibi şefaqê de heta êvarê çi dikî em bê? Ez ê saet rom zarkê xwe di rê mekteyê kim, mangê xwe êm kim hem hînî jî malkê ku me niha röportaj kirî em Xwedê jê razî bin. Nüfus olarak em heşt mer ne, em di konteynere de nebûn. Em hînî ji hem derbasê vê hêle bin, vê hêle tem heta îver ku çi îş me keç dest me çi qediyo. Li vir cîrantiya we pir xweş e li vî gundî dîngê. Min çi dîtî zanî malek xera bûye li em bêjin li depremê. Erdhêj bûye malek xera bûye lê malek xera nebûye û mala din çi ye wê male deriyê xwe vekirine kirine mala xwe ye bi hev re derbas kirine ev pir xweş e. Xwedê ji cîran hevala razî be sadece me ji hikûmetê tiştek nedî. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyeke dîn. Îro em li ku bûn? Îro em li bajarê Dîlokê li gundê Tîngê bûn. Ev gunda ji şêşt malan pêk tê lê mixabin erdhêjê li vir bandor kiriye sî mal xera bûye sî mal maye. Gundiyan bi hev re piştgirtî dihaye hev e dîsa xanî çêkirine sî malê dîn tê çêkirin gundê xwe terk nekirine. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêz.